Silav û rê ji bo we temaşevanê car bi hêvî me hûn baş bin di nav xêrê de bin hûn her kes dizanin hîro cejna Newrozê ye û hîsal mizanin wekî zanin ev korona feyrûzê hîşt ku her kesek neçê Newrozê. Min jî xwest ez meşalekê çêbikim û diyarî we bikim. Ji bo cejna Newrozê ez bi hêvî me li gorî dilê we bê belê hevalno. Ev ev meşhal parta yekê ye. Parta du wê piştî wê were ye. Çimkî min ev part qedandiye, hazir kiriye û bi dengê xwe çimkî ev meşhal gavê ku ez ser vê ser vê programa Inventure çêdikim hinekî wextê dixwe yanî. Teqrîben hema hema bêjî rib saetekê wextê dixwe. Min nedixwest ez rib saetekê gişkî bi deng derbas bikim lê min dixwest sê deq çar deqe bi deng tenê were hinekî şîrove bikim ev meşhel çawa hatî çêkirine û him jî Newroza we pîroz bikim bi hêvî me wan di nav xêr û xweşiyê de bin û her sal di nav aşitiyê de bin. Silav û rêz ji bo we bîr mekin parta du piştî vê tê bi siranan. Silav.